Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve etba'ihi ecmaîn. İnşallah îro em ê sûretê Zîlzal vegerêne Kurmancî. Sûretê Zîlzal li Medînê nazil bûye heşt ayet in. Zîlzal hejandin e. Li vê derê Xwedayê Teala behsa hejandina erdê wextê qiyametê dike. Ji ber vêna navê vî sûretî hatiye danîn Zîlzal. Bismillahirrahmanirrahim Bi navê Xwedayê Rehmanê Rehîm ew ê dilovanê dilvîn. Îza zulziletil ardu zilzaleha. Dema erd bi hejandinekê hejiya. Îza dema, wexta. Zulzilet hejiya, hate hejandin. El ardu erd, wexta ku erd hejiya. Zilzaleha bi hejandinekî xasî xwe, wexta ku erd hejiya. Ve exrecetil ardu ethqaleha wexta erdê giraniyên xwe derxistin derve. Ve exrecet derxist el ardu erdê yanî wexta ku erdê giraniyê xwe derxiste derve. Ethqaleha giraniyên xwe tiştê nava xwe de derxistine derve. Li vê derê ew giranî ew tiştê ku di hundirê wê de ne, di nava wê de ne, di bin de ne. Ve qalel însanu ma leha. Û wexta însan got çi bûye ji vê erdê ku wisa dike. Ve qal û got El însanu însan. Ma leha çi bûye ji vê erdê, çima wilo dike? Yewmeîzin tuheddisu exbaraha. Wê rojê erd ew ê behsa agahiyên xwe bike. Yewmeîzin wê rojê tuheddisu behs bike exbaraha agahiyên xwe. Wê rojê erd behsa agahiyên xwe dike bê çima wilo dike. Bi enne rabbeke ewha leha. Lewra Rabbê te ev jê re wehî kiriye. Bi enne, bêşek, lewra, Rabbeke, wa Muhammed, Rabbê te, ewha leha, jê re wehî kiriye, ewha wehî kiriye, leha ji erdê re, ji erdê re wehî kiriye ku vî tiştê hanê bike. Yewmeîzin yesdurun-nasu eştaten liyurew e'malehum. Wê rojê da ku emelê wan bi wan bên nîşandan wê însan kom bi kom derkevin. Yewmeîzin wê rojê yesduru derkevê en-nasu însan. Eştaten kom bi kom, parçe parçe, ji hev belabûyî. Liyurew da ku bi wan bê nîşandan, bê dîtin. E'malehum emelê wan bê çi kirine, wexta ku dinyayê de bûn hê dijîn bê çi kirine ew emelê wan bi wan bên nîşandan. Femen ye'mel mithqale zerretin xeyren yereh Kê mîsqalê zir xêrek kiribê ew ê wê bibînê. Femen, kê, ye'mel, kiribê. Misqal, misqal. Zerre, zir. Yanî hê jê biçûktir tune. Misqalê zir dibêjin. Tiştê ku jê biçûktir tune ye. Ê herî biçûk ew e. Xeyran, xêrek. Yanî kê misqalê zir xêrek kiribê ew ê wê rojê wêna bibînê ew ê were pêşiya wî, zilm nayê lê kirin, jê nayê veşartin, heqizî lê nayê kirin. Yerah, wê bibînê. Ve men ye'mel misqale zerretin şerren yerah. Û kê misqalê zir guneh kiribê ew ê wê bibînê. Ve men û kê ye'mel kiribê misqal misqalî zerre zir misqalê zir şerran guneh xerabî pîsîtî Yara wê wê bibînî. Roja qiyametê kê çi kiribê li dinyayê di jiyana xwe yê dinyayê de Xwedayê Teala wê tevî bênê. Çi xêr bê çi guneh bê. Tiştik nayê veşartin, tiştik hûnda nabê Xwedayê Teala teva wê bênê dênê pêşiya însan hesab ji wan bipirsê. Sedeqallahul Azîm. Îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Bimênin di xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin.